Belê bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Li tevayî Kurdistanê hewayek pir germ heye. Bi rastî bin vê tavê de mayîn bi serê xwe carna pirsgirêkek mezin ava dike aliyê tenduristî de. Lê belê em niha cihek wisa rûniştine bayek honik, bayek xweş belkû hîn jî li pelê dara dibînin diçe û tê. Li hember hewayek ev qas xweş, xwezayek ev xweş xweş em li hember we ne. Hozanek gelek bi hêja mêvanê we ye. Em ê niha bi hev re hev bidin hozanê xwe nas bikin û heman avayî hinek jî em ê qala vada jî bikin. Em ê qala dengbêjiya xwe jî bikin, qala kilamê xwe bikin, qala çîrokê xwe bikin. Em carek dî dibêjin hûn bi xêr hatin bernameya Awazên Zêrîn. Mamoste keyf hal rewş. Sax be gelek sax be bi dîtina wir em diha keyfxweştir bû. Em xêr hatina Awazê Zêrîn dikin. Gelek spas mamoste. Ez we ez li cem xwe kirim mêvan. Ez gelek gelek keyfxweş û dilşad im. Mamoste em jî gelek keyfxweş în ku em bêjin dengek wek tek xweş, dengek wek tek hêja bû mêvanê bernameya Awazên Zêrîn. Mamoste niha dema ku em rê ketîn em ku werin li vê erdnîgariyê, li vê em bêjin nava vê xwezayê derûnên bi erebê de jî gelek stran te ji me re strana. Bi rastî jî Em ê ji xwe hinek destpêkê welê hewl bidin te jî bidin naskirin lê dervî wê dema ku me dest pê kir em her tim dema dest bernameyê dikin em mêvanê xwe dinaskirin lê vê bernameyê de dixwazim bi vî awayî pirsek ji te bikim em wisa dest pê bikin em ê car dî nasîna te jî bigirin dest. Mamoste te nîqaşên me yê ku berê em werin li vir rûnên em dest bernameyê bikin. Hinek me got dengbêjên nûjen yan dengbêjên roja me ya îro divê ku bikaribin li gor serdema em tê de jiyan dikin rastiya ku serdema îro bînin ziman. Yanî tenê bi kilamên berê gotin dîrokek e, ew rastiyek e, em wê qet qet ji bîr nakin. Em her tim dixwazin wê rastiyê jî her tim danin ser ekranê xwe. Lê heman awayî roja me îro de dengbêjên ku vî karî ve mijûl dibin, eleqeder dibin. Hinek dîtirik em bibêjin Nûjenîbûyîn nava xebatê we de kêm e. Ev ez dibêjim li heta astekê te derbas kir. Yanî hinek xebatên te yên nû hene. Em bêjin li gor heyama, li gor pêvajoya em tê de, li gor bûyerên rojane em bêjin tu bûyerên ku diqewimî tu nava stranê xwe de dahûrînî. Tu şîrova wê dikîn. Tiştek gelek baş e. Em hinek destpêkê ji vê dest pê bikin. Ev gelo hinek bi çawa te re hêstik çawa ava dike? Yanî roja me îro tu bikaribî stran, bûyerên ku qewimî wek kilam, wek kilamê dengbêjî jî heman awayî tu bikaribî nava stranê xwe de bihonînî. Ev hinek bandora xwe çi digire? Îro însankî ku derdî wî tune be nikare dengbêjiyê jî bike. Ya da însankî ku derd nekişandibe nikar dengbêjiyê jî bike, nikar rozantiyê jî bike. Îja ê me ev tesîrê li min kir. Zaten ji 94 a de min dest pê kiriye. Pê re ez ez her çû yanî milet dibar bike miletkî wexta ki dengekî li cîkî bihata me bigota mîsalen Wele Hozan Mahmûd ya nexweş dibe ya çî bibe belkî min biterikandaya. Bele bele. Ema îja min ku go milet daha bêtir ji min hez kirin. Daha bêtir qedir da min mala wan ava be. Yanî li gor ku îro ez Astengdar im jî, milet Xwedê ji wan razî be, qîmetkî herî xweş didi me. Belê. Ê muheqeq demekî tiştin di min jî de heye. Min û tiştê rast dike, tiştê baş bike ew ê qedir hebe. Ez wê baweriyê de me. Dema mirov civaka xwe re be, gelê xwe re be, qedirdayîna wê zêde be. Û ya duyemîn ez bi xwe şexsen ez tînim ser xwe wexta ku zulmik li cîkî çê dibe, Ez dibê qey ew zulm li min tê kirin. Wexta ku li însankî tê kirin ez dibê qey li şexsê min tê kirin. Yanî ez werê pê aciz dibim. Îja wexta ku ez aciz dibim ê tabî ez îja li ser wê zulmê ez helbesta dinivîsim. Ez li ser bûyerêk diqewime ez helbesta dinivîsim. Yanî îro dengbêjiyê me yê berê axilbe li kilamê ser şerra digo. Ê wexta ew kilamê ser şerra digo Hinek jê dijminayan hebû li hev hatibû. Ge ew kilam dihat rojevê car tu bike neke bîra însan di dihat. Belê. Yanî bi xwe ê min bi a min be va kilamê ser şerra ê eşîretî, malbatî ez be zê ji ortê rakim. Yanî îro em bêjin kî ma dinya bûyî dijminê me, ma em jî bi dijminê hev bin. Dinya îro bî dijminê me, bes ya em ne bi dijminê hev. Ha îja em ê li ser çi bivê? Em ê li ser bûyerêk bi serê me de hatiye, zulmak bi serê me de hatiye, li ser wêya gerek em bişixulin. Belê. Yan îro ew dema tê bivê dema kilamê berê lêlê lolo ew dema boş yanî tu kilam ki mere go gerek ê qarşî mere jî fehm bike mere çi dibê û mere jî fehm bike mere çi dibê. Mamosta ez serê we dêşînim ez şexsen. Mamosta em gelek kêfxweş in tu bax be. Ez wexta ku helbesta dibêjim ez ser kîjan bûyerê dibêjim ez xwe li wir hîs dikim. Ya ez ser şexskî dibê ez wî li qarşî xwe hîs dikim. Wek çawa ez û tu, ez werê wî li qarşî xwe yan carna milet dibê ya ma ma çavê wî tune çawa tîne ber çavê xwe. Esil çavê mezin qelb e. Qelb e. Wexta qelb bisekine çav zaten disekine. Çav dimînî boşê. Belê mamosta. Îro empûlik ne di prîzê de be. Ew empûlê bişixulin na. Eh. Rast e mamoste. Lele gulê ye qurba min go qebra nata gula welatê Mûşê ye Ay berxa min ê qurban qebra nata gula ji welatê Mûşê ye Lewî gulê qurba bira lê nexista derê hefsika mala min ye Here la min go li ber darê ay wê dergûşê ye Alê gulê lê alê xerîbê lê bi derdê lê alê hevalê sîrê gulê lê Here bira lê nexista derê hefsika mala maya ha li ber darê alê wê dergûşê lê gulê lê alê belegazê lê stixwarê lê Alê Lele guleye qurba min go qebra bihata kula welatê ji me wê dayî Ay berxa min ê qurba qebra bihata kula welatê ji me wê dayî Lewî gulê qurba derdê xerîbiyê nebezmûne Here derdê feqîriyê hatî bi ser dawane Alê gulê lê ye, alê xerîbê lê bi derdê lê ye, alê hevalê stixwarê lê alê. Here derdê xerîbiyê nebes bûne, here derdê kezebê, alê hatî bi ser de, alê gulê lê ye, alê hevalê gulê lê. Lele gule qurba min go qebra vata gula welatê ji me derdayî Ah berxa min ê qurban qebra bihata gula welatê ji me derdayî Here min ê digo kekê mûd qebra hakimikî adil û bi bav û bi wela bi wîjdad vî welatê me di rava Here bira va şêrê binê hefs û zîndana hala gijdana berdawane halê gulê lê halê hevalê lê xerîbê lê Ha ha dera bi gulê lê alê bi kulê lê alê bi kederê lê lê hevalê lê ha Mamoste te axaftinên gelek xweş kirin. Bi rastî jî yanî gelek tiştê ku em bêjin dilê mirov de mirov dixwaze bîne ziman gelek kela de te anî ziman. Ji bona wê jî em spasiyê xwe pêşkeşî te dikin. Yanî te got asteng astengdarî hinek heye em bibêjin lê ema tişta ku me hinek dîtî sohbetên xwe de rabirûniştandina xwe de bi rastî jî ew. Rewşa ku wek astengdarî tu pênase dikî ji te re nebûye asteng. Na. Nebûye asteng çi te pênasekirina gelek xweş kir te got tişta muhim ew e mirov ji dil bibîne, qelb bibîne. Ka mirov dil dît ne mirov çav nebîne jî dema ku dil dît, dil hîs kir ew ê bikaribe tiştê gelek baş biafirîne. Tiştek herî girîng, herî tişta em bijin roja me îro de ji her kesî re jî lazim hinek ev e. Yanî ji tişta mirov dil hes bike, dil bibîne û dil bibêje. Dema ku ew çênebe zaten hemû tiştê li tir nîvco dimîne nava xwe de. Ji bona wî jî em vê hêrê de te pîroz dikin mamoste. Mamoste her çiqas em bibêjin hinek em bêjin aliyê dîtinê de astengî hebin jî jiyana te wek dî çawa berdewam dike? Tu çi dikî, çi nakî? Xwedê jiyana me min çend salkî milîşê daweta xist. Belê. Yanî ew jî Ez him ji çaresizî yanî madiyet. Em ji aliyê bêderfetî. Bêderfet îmkan tune bû. Ya duda jî min çawa dikir min him xebat min him ji bo şerê ji bo şexsê xwe dikir bibûre min him jî ji bo gelê xwe dikir. Yanî min ji xwe tenê min xebat nekiriyê. Ha temam ez bê dawet ke mîsalen Min 50 milyon qezenc dikir, 100 milyon qezenc dikir, ema di dawetkê de min 50 însan jî qazandirmîş dikir bi dengê xwe. Min wan şiyar dikir. Belê. Yanî ev hebû. Yanî hişyar, hişyarkirin em bijîn zaten nava jiyana me de tişta girîng ew e. Yanî tiştek ku de em wan bînî ziman ya de em bi lêv bikî, em bi stran bi, wêneyek bi, axaftin be, divê rastî mirov rastiya Bide hîskirin. Yanî kesên ku mirov guhdar dike, temaşe dike, dixwaze mirov fêm bike. Vê mirov hinek tişt em bijî aliyê rastiyê la bide fêmkirin. Hinek jî yanî tişta ku min fêm kirî tu dibêjî nava stranê xwe de jî ez hewl didim hinek rastiya bidim hîskirin, danim holê. Kesên ku em bijî wa rastiya guhdar jî dike, li gor wa rastiya kêmasiyên ku jiyana xwe de heyî baldartir tev bigere. Hinek Ev rewş derdikeve ortê. Yani her hunermendê ku vî karî dike divê vê peyvirê bigire ser minê xwe. Yani îro tenê hunermendî em jî kilam gotin bi du lê bi du peyv anîna cem hevdu tune. Yani tenê ne ew e. Eger tenê mirov hunermendiyê hinek wile pênase bike em dijî wê kêm bimîne. Kêm. Te jî ev rewş hinek bi berfirehî vegot. Mamoste Dema tu tê em bêjîn her çiqas te çi got te behsa dil kir te got ez dil hîs dikim. Em hinek qala vê de bikin xweza vê derê dil de hêstiyariyek çawa ava dike bi te re? Xwezaya vê derê ji ber ku hem ji xweda re. Te dî dibê xweda tişkî ji me re distîne tişkî hîn bêtir dide me re. Belê. Tişkî xweştir dide me re. Xwezaya vê derê mesele 20 sal berê 25 sal berê ez hatim vir wê çaxa min didît. Yanî baş bû min didî min karîbû bi tena xwe pêdiliyê xwe bi cîbaniya ya ez bi tena xwe diçû dihat. Îja dema ez hatim vira 25 sal berê û anha ez ê Qelbê xwe di hîs dike 25 sal berê viraj nuha xweştir bû. Yanî anha hebkî sarbûn ketiyê. Ji ber gi av tune, ji ber gi xwezayê kêm bûyê, ji ber gi darûber kêm bûyê. A ji wî hawî Temam îro car jî xweş e ema wek wexta ez 25 sal berê ez hatim vir ez îro a di wê çikê de me. Ne di ra îro de. Di dema 25 sal berê de ez anha xwe hîs dikim. Wê xweşbûnê. E. Yani xwe xwe em bêjin xweşikbûyîna xweza wê çaxê tu dibêjî niha xweştir bû. Niha bi nava xwe de em bibêjin te got hinek em bibêjin xwezaya ku îro em li ser jiyan dikin ji ber ku gelek hela de tê talankirin. Ew ê talanê bi xwe re xwazî nexwazî dewlemendiya heyî jî hinek lewaz kiriye. Lê belê jî dema car dijî em tên ku dirûnîn nava xwezayê de em hêlmek distînin. Em bi rastî jî nîga dibêjin kî yanî jiyan bi ev e. Yanî ev bajar, qerebalix her weke dîtirek hinek esinde azadiya mirov jî destê mirov têxe. Mirov tê nava xwezayê hinek azadiya insan tê bîra mirov. Em hêvî dikin we gotî Yani em tu ca wê têkiliya xwe xwezayê ji bîr nekin. Yani her insanê ku heyî vê têkiliya ji bîr nekin her tim zindî bigirin. Fermane kuştina xweşmêrana. Lê dayikê fermane ay Lê ev serê 134 roja qediyane hawar hawar Lê li ser senê Kobanê şer û cengê giran e. Ez bi qurba va qîz û xortê ciwan e. La xwe kirî mertalê zindî xwe da berî tanq û topan e. Ji bo Kobanê nekeve destê xayînan e. Wan xwe kirî mertalê zindî da hemberî tanq û topan e. A lê Kobanê, lê tu kela berxwedanê, lê tu sembola serhildanê. Te navê xwe bi tîpê xwînê nivîsand, te dengê xwe da çaraliyê cîhanê. Lê Kobanê, lê kela berxwedanê, tirsa dilê dagirkeranê. Lê sembola serhildanê lê Kobanê lê lê. Lê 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 Kobanê lê dilê Kurdistanê lê. Lê ma tu qey bi xweşî rizgar bû ji destê çetanê ay. Lê Kobanê lê lê warê Arîn Mîrkanê lê lê warê Serildan Qosarê lê lê tu bû warê Egît û Rûbar û Gelhat û Qeder Orteqayanê herî dawî de Tu bi warê hûm hunermend û hûm şoreşger û viyan peymanê Havana hemiya ji bona te canê xwe danê Ji bo tu nekevi destê xayînanê Lê Kobanê lê kela berxwedanê Sembola serhildanê Lê Kobanê Lê wele te navê xwe bi tîpê xwînê nivîsand, te dengê xwe da çaraliyê cîhanê. Lê lê Kobanê lê lê dilê Kurdanê lê. Lê bira nexwezî bê çaxa bi li ser serê tu hime hime tanq û topanê. Gelek miletê bi şeref û bi hezet û bi xîret lê lê ji bona te digiriyanê. Lê wê demê gelek xayîn û zalim derdiketi qarşî televîzyonanê. Ji bo ku go bi derd û kulê Kurda pir bike, digo Kobanê ha ket û wê bikev, ha ket û wê bikev. Leşik ji Xwedayê min re biya wî nekir. Hês û qawetik da keç û xortê Kurda Kobanê rizgar kir. Lê em serfiraz kir, lê em azad kir, lê em rizgar kir, em azad kir. Here Kobanê lê wele tu kela berxwedanê, tu sembola serhildanê, tu gelkî bi şens û siûd bûy. Xwezî bi dema berê serokê me Kurdistanê birêz Abdullah nav te dibû mêvan. Mamoste te got ez helbesta dinivîsim. Ev helbestê te piranî meselen bibêjin naveroka we ser çi ne, tu bi kîjan hêstî we helbesta dinivîsîn, tu nekarî ji me re vebibêjîn. Mamoste helbestê me genel ez li ser vê zulmê ez dibêjim. Ji ber ku ez we rê pê dêşim ya. Îja ez nikarim te dî çi bikim, ez îja bi dengê xwe çi dikim. Belê belê. Ya dida çend heb helbestê me li ser min e, li ser xwe min gotiye. Belê. Mesela li ser rehmetiyê Teher Elçî min derxistiye. Mesela helbestê min genela helbestê min ez bi şev çêdikim. Belê mamoste. Bi şev îja ji ber ku yazî û xwendina min tune ye, ez îja wa helbesta gişî. Beynê xwe qeyd dikin. Mesela li ser te her elçî rehma Xwedê li midya bê, li temamê îsanê baş wî jî bê. Wexta qetilkirina wî min bihîst ez pir xemgîn bûm. Ez hatim malê ya min got maşalê îmkanek min çêbibe ya rebî tu aqilkî xweşik bid min ez ser te her ez tişkî bixwînim ku ew hezkiriyê te her te her daîmî ji bîr nekibûa helbestê min û ew kesê ku hîn zulm fehm nekiriye qe belkî wê zulmê hîn bibe berê wele law vaya zulm bû hat kirin. Ez daîmî bi wê çikê ez helbesta dixwînim. Wek tu mamoste em bêjin yê te bi xwe nivîsî tu dixwînî texmînî çend heb min jî hene Wisa êjmarek diyar heye. Diyar heye. Belê. Mesela helbestê min bi xwe li gor îmkansiziya min û nexwendina min û bêyazîbûna min ana dora 60 heftê hebî heye. 60 heftê heb. E. Pir baş e. Te tu hem tenê wek helbestê lê yên an tu va heman avayî wek kilam dertêxî jî tu dibêjî jî tu distirê jî. Ez distirê jî. Ez berê ez ewil dikim wek em bê şihîr. Ez ewil dikim şihîr û dawiyê îja ez dibê ev helbest kîjan miqam uymûşî vêya dibe. Belê. Mesela ez bêjim kî li ser te her elçî Me wexta derxist, min got ya vêya miqamê silof nabe, vêya miqamê çîk nabe. Vêya însankî değerlî gerek ez tişkî bibêjim kî gi milet wa daîmî wî di bîr dibîne. Min li gor wê helbestê li gor wî min îja meqam lê kir. Mesela na miqam min heye kilam hawê daweta lê tê, miqam jî heye hawê dengbêjî lê tê. Yanî her kilamî tu nikar bike dengbêjî. Her kilama. Ew jî însanê vê hêlê de yanî em wek pisporî bi nav bikî jî esle çi got îro pisporî peyvek cuda tê pênasekirin. Yani dema qala pisporî tê kirin li wek kesê xwenda tê fêmkirin. Ema pisporî aliyek de ne tenê ji wê hêlê de mirov bigire dest. Yani tiştekî mirov bizane bi rast bi cihê wê de pêk bîne. Ew jî gor xwe pisporî aliyê hunerî de ez xwe serê xwe hinek kesê em bijî serwer be ev rol misyon hinek xwe din nîşandan. Mamoste em gelek gelek spas dikin. Spas xweş gelek sağ Ji bo tevlîbûna te bernameyê bi rastî jî bi gotinên te stranên te kesayet û her wekerî tirik em çiqas bêjin ew kêm bimîne. Em gelek keyfxweş bû ku bernameya Awazên Zêrîn mêvanek mîna te hêja anî li ser ekrana. Kesên ku me Temaşe dikin jî em bar dikin kî keyfek gelek xweş te girtine. İnşallah, inşallah. Saetin xweş derbas jî kirine. Sağ ol, spas. Mamoste hêviya me her tim ji te heye. Sağ ol. Tu va xebatê xwe berdewam bike. Yani İnşallah. Tu biafirîne. İnşallah. Afirandin li te tê. Em hêvî dikin ew afirandina te her tim berdewam bike. Gelek gelek spas mamoste. Spas xweş. Ser çavê min hatine. Gelek spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê heftiyê Ozan Mehmûd li Qoserê anî li ser ekranê ve Bi rastî jî em bêjin rojê me îro de hinek jî tişta ku em dixwazî bînî ziman bi gelek hêlan ve bi nava nîqaşê me de sohbetê me de hinek ez bawer im hat gotin hat vegotin. Heman avayî hêviya me ew e em bêjin dengbêjên me rast e em bêjin demên borî stranên borî dîroka borî neyê ji bîr kirin lê belê rastiya îro roja me îro de jî divê hinek bi dengê dengbêja were lorandin heta bernameyek dê bibînin xweşiyê de. Lamedê bu hevarê Here la bu hevarê hevarê Li paytextê bu hevarê Erel ber minara çanik tê qîrîn û nalîna dayik û zarok û kal extiyaranê Min ê digo gelî dayik û xwişk û bav û bira we xêrê çi bûye Here qîrîn û fîgana we da ri ersê la li ezmanê Here digo ozano ma qey tu nizani Serokê Baroya Amedê birêz Teher Elçî. Vê derê daxuyaniya çapemen yê didane la ji bo dengê Kurdan ragihîne hemû cîhanê. Va zalima bi xayîntî derbik bera bejn û bala te her danê la birêz te her ketin xwarê dilê Kurdê bi şerê bû birîndarê here la birêz te her birêz te her la bi çûna te dilê Kurdê bi şerê bû bi kul û kedê heta sabit tu ji dilê me naçi dêr ax birêz te her birêz te la. Here la birêz te her elçî te her elçî la dilê Kurdê û şeref hemo bo te ji kestî çavê dayik û xwişka tim li girî dilê gelê bûye birîn di pê ter baroya Amedê parêzir man bê xwedî. Ere gelî bira min ê digorê lawe zozanim li barê ketî ser milê min barîkî giran e. Here xewna kev çavê min ne bi roj û ne bi şevanê. Her dem helbesta dibê li ser şehîdê rûmet, li ser şehîdê Kurdistanê. Min ê digo vê carê sira birêz Teher Elçî serokê parêzeranê. Lê gelek nizanê bê eslê te her gelo ji kê deranê. Min ê digo eslê te her bi xwe ji Botanê. Here la ji cîwarê Mêrxasanê. La ji cîwarê Egîtanê. Ji cîwarê Şervananê. Êre laş ber birêz ser salê nodî hetanî nuhane Lawî dayî soz û peymanê Ew her dem diparêzin mafê mazlûmanê Wî emrê xwe xelas kir devê dadgehanê Emrê birêz Terelçî xelas bû li cem dozgeranê La ji bo mafê mazlûmanê, ji bo mafê me kurdanê. Here la ji ber birêz te here çî dayî saz û peymanê. Hewra kê rûneniş la mala xwe li cem hevsera xwe li ser sifrakê. Here la li ba xwişka me yî tirkanê. Herûne li ser sifrakê ne vexwar û ne av û ne nan û ne nanê. Wî emrê xwe xelas kir devê dadgehanê. Her dem ji bo mafê mazlûmanê. Ax birêz te her elçî, te her elçî. La dilê Kurdê bi şeref hemû ji bo te ji kestî. Çavê dayik û xwişka û tim li girî dilê gelê me bibirîn. Hêrê lat bê ter baroya Amedê parêzer man bê xwedî. Parêzer dora baroyê civyan û rûniştinê didi girî. Mîna zarokê bê xwedî bimîn bi visê wî hemû rûniştinê didi girî. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dikir. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê Êlê berê. Destige min e gî çêbira bi meqsedê.